بله تماشاوان نیجا درسا کردیا بجارته به وی آواهی حتی روجامه ایرو هاتیه گلک آستنگ لپیشیاوی هنه لی خیر و گناه نویجی دو است دستلاتا اک پارتیه ده نجبرکو ده دما اک پارتیه ده او یاسا هرچ قصینه یاسایه که تمام بجی درکتیه گازن هنه گازن زیدنه لیدی ساجی جالی گلک کردان و وک دست کفته که کودوی به پاراستن دیدیتن چما افقاس آستنگ تینه درخستن وزارت پرورده ترکیه چما خودی لیدر ناکه و بدرستی از جبریس حسین چلیک بپرسم وزیر بری پرورده اجتماعی ترکیه یک جدا مزرینرین اک پارتیه جی بریس چلیک میوان میاج انقره دم باش بریس تو بخیر هاتی روداوی. Çok teşekkür ederim. Gel spasiya dikim. Biriz çelik madem eme derbare dersa Kurdî de gotu bêjê bikin dersa zimanê Kurdî ez dixwazim em hinekî bi Kurdî jî biaxivin gelo Kurdiya we çi qase weke nimûne tu bi dayîka xwe re bi Kurdî daxivî yan bi Tirkî? Xwişka hevîdar ez malda dayika xwe re Kurdî xeber didim. Wextê meselekî ilmî hebe wextê meselekî siyasî ez xeber didim. Ez ji vê durumê jî nerahatim rahatsizim maalesef Kurdiya min têra min nake. Xwazî Kurdiya min jî mînayete baş biya xweş biya. Pak biya ama çam got Kurdiya min ancak xeberdanê navaroj ra kafiye. Bale, bale. Ez Tirkîtî xeberdanê tercih dikim. Bale, lê Kurdiya te gelekî baş e Biriz Çelik yani ji bo jiyana rojane ji bo ku tu li gel dayîka xwe biaxive ez bawer dikim têrê dike. Têra dayika min dike ama têra çam gotî ew meselê ilmî û siyasî têrê nake. Bele. Biriz Çelik ez dixwazim em piçekî vegerin destpêkê. Dema ku dersa bijarte ya Kurdî biryar hate wergirtin. Ne di dema wezîrtiya we de bû ez dizanim piştî we bû. Lê gelo di dema wezîrtiya we de amadekariyên karekî wiha hebû? Hevîdar Hanım, benim Milli Eğitim Bakanlığım 1 Mayıs 2009'da Tamiyoz di wezareta perwerde di yekê gulan 2019 da bidawî bû belê hûn dizanin ku li Tirkiye ji pêvajoya wezaretiye da ez yek jan wezîran bûm ku ji sala 46 heya niha kesê qasî min wezîr nebûye. Hûn dizanin ku di wê demê de me gelek pirsgirêkan ve mijûl dibûn. Di serdema min da behsa dersa bijardan nehate kirin. Piştî 2012 şûn da yasayek hate derxistin bi wê yasayê de ev dersên bijardeyên Kurdî jêdî gengaz bûn. Yasayek der nek